Hin nav pir bala min dikişînin. Wateya navên hin kesan wek kurteçîroka jiyana wan e. Hûn bêjin qey navê wan bextê wan û jiyana wan diyar kiriye. Kekê Hesret bi emrekî hesretî kişandibû. Pîrka Melek wek navê xwe mîna meleka bû. Amojna Xanim, xanima Kurmanciyê û Meta Pêrîşanê jî gelek pêrîşantî kişandibû. Parêkî bifikirin, kî dizane, dibe ku navên hin kesên der û dora we jî kurteçîroka wan in. Navê lehenga vê çîroka min wek helbestan e. Lê bi tenê navê wê na. Navê dê û bavê wê jî wisan in. Lalîzer, Gulî û Gulîzer. Li gundê Hecîweliyê, Êrmenî, Rûm û Tirk bi hev re wek xwişk û bira dijîn. Lalîzer bedewa gund e. Dema ez gihîştimê 10,000 anîbû, pîr jî bûbû, lê ne qelew bû ne jar. Ne jî bejna wê ya selvî kûz bûbû. Bi rûyê zerîn, çavên hingifî û porên kej dişibiya silavan. Ji pey herba Notsisiyan dema ku Evdilhemîdê padşayê Romê şer winda dike û Qersê ji ber şer ve ji Rûsan re dihêle, hin Tirk koçber dibin. Lê kalikê Lalîzerê ji cihê xwe qet naleqe. Guliyê bavê wê jî dostê Êrmeniya ye. Heta dema sînor tê kişandin Gulî demeke dirêj li alî Sovyetê dimîne. Heya vedigere Gulîzer her çar keçikan mezin jî dike. Lalîzer li ber destê dê pir jîr û jêhatî û ji xwe bawer mezin dibe. Ji xwe mesela wê ye zewacê ye ku edet medetên civakê ser û guhê hev dixe nîşaneya vê yekê ye. Dilê Lalîzerê dikeve Silêmanê Kurd. Silêman ji gundê Xelefogliyê tê gundê wan, li ber destê melê wan dersa Quranê hildide. Silêman talek e. Ji ber wê delalî tê mezinkirin û şermoke ye. Dilê wî jî di Lalîzerê de heye lê ji ber ku Lalîzer hinekî hişk û hêrs e, newêre jê re bêje. Lalîzer deyax nade. Rojekê dest avêje pêsîra wî dibêje, Kuro Kurdo, tu yê çi bêjî bêje da? Bi vî halî lap şerm dike. Zimanê wî tê girêdan, dike pilepil. Lalîzer neçar dimîne. Bi xwe ser meselê vedike, ya dilê xwe jê re parî vedike, Silêman heya dibe bersiv heft kefena diçirîne. Îja 100 sal berê bi tenê gotina wan şixul dibe, hesabê mezina cuda ye. Hêj Silêmîn mesele ji malbatê re ve nekiriye, malbat dest bi zewaca Silêmîn dikin. Wî bi zorê binefşa dotmama wî re dergîstî dikin. Lalîzer dema dibîhê dîn dibe. Silêman berkeve wê bêre bixwe. Lê ji Xwedê re çi dibêjî? Silêman bi lingê xwe tê ber ecelê xwe. Digrî, dibêje ez û Binefş em wek xwişk û bira ne. Apê min ku bi civanî mirî ye ji bo şerpeze nebe keça wî dane min. Lalîzer planekê çêdike. Lê dereng dimîne. Malbat dest bi tivderekê dehatê dikin. Lalîzer ji bo dilê xwe bêtir bişewitîne şeva hinê diçe gundê Silêmîn. Dema hine digere û tê ber tiliya xwe tê de dike, lê dema hine derbas dibe tiliyê bi xesîlê ve temiz dike. Jineke cînaran dibîne. Jê re hêrs dibe. Dibê nebilyayê te çima hine temiz kir? Ne ev nebxêrî ye? Sibetirê dihat dibe. Lê hestên. Silêmîn û Binevşê naguherin. Silêman bi mana dersê ji mela bigire disa diçe ba Lalîzerê û disa bi girî dibêje me xelas ke Lalîzer. Lalîzer planeke nû çêdike. Dema şêniyê malbatê dike xewê xençera bavê xwe hildide. Ji xaniyê kêlekê gazî Silêmîn dike. Her du kûçikên mala bavê xwe qêriş û yêriş jî zîncirê berdide, dide dû xwe û ji gund dertê. Şev nîvê şevê ye. Dema ku çavê Silêmîn xençerê dikeve, li her du seyan dinêre, ditirse. Gunê xwe bi xwe tîne. Dibêje Lalîzer tu yê min nekujî ne? Dibe pîrqîniya Lalîzerê. Dibêje ez na lê nizan heciyê bavê te yê te bikuje an na? Lalîzer bi Silêmanê ji mala bavê xwe revandiye re tê derdikeve mala bavê Silêmîn. Qiyamet diqete, şer, daw, şikyat. Cendirme tên û Lalîzerê ji bo îfadê hildidin dibin. Lalîzer her çiqas jî ji ber xwe ve dibêje ku Gulî bavê min nîne. Bavê min miriye, evî diya min xastiye. Min dixist ez bê sitar bûm, bi dilê xwe bi dilketiyê xwe re revîm. Lê rayedar wê bawer nakin û dişînin mala bavê. Silêman ji kerbana nexweş dikeve. Xwarin û vexwarinê tê birîn di nava çend rojan de dihele. Heciyê bavê wî neçar dimîne. Ew e kurek e. Ji bo pêrîşan nebe û nekeve ber desta bi pêşiyê Yadîgara pizmamê xwe, bûka xwe Binefşê bi dilê wê dide mêr û li pey re diçe û Lalîzerê bi emrê Xwedê ji Silêmîn re dixwaze.